Kamîran Haco endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya di hevdîtinekê de ragihand ku ENKSê riya karê xwe ya siyasî û netewî tevî hemû zehmetiyan parastiye û diyar kir ku tiştê li Efrîn rû da ji ber siyaseta PYD'ê ya tekane bû. Kamîran Haco di hevdîtinek taybet de ji bo rojnameya Kurdistan re diyar kir ku tevî zehmetiyan lê ENKSê karîbû helwesta xwe ya siyasî û netewî biparêze û rê neda siyaseta partiya tekane û serokê tekane û kar ji bo rêgiriyê li dîktatoriyetê kir. Her derbarê kar û çalakiyên ENKSê û seredana wan ji bo Moskoyê, Haco tekez kir ku seredana wan serkeftî bû û pêşwazî ji wan re cuda bû vê carê, ku bi gotina wî, civîna wan du demjimêran li gel berpirsên Rûsî berdewam kir, tê de Rûsya piştgiriya xwe ji mafê gelê Kurd re diyar kir. Derbarê Efrînê û kontrolkirina wê ji aliyê çekdarên opozisyonê ve, Haco diyar kir ku ji ber siyaseta PYD'ê ya navxweyî û ya derve Efrîn ket bin destê wan de, ji ber ku PYD'ê siyaseta partiya tekane bi kar anî û jiyana siyasî li Kurdistana Sûriyê kuştin. Haco herwiha dibêje ku ji aliyê navdewletî jî PYD'ê nekarî hevalbendekî mezin ji xwe re ava bike û bêguman rêkeftina Rûsî, Emrîkî, Îranî, Turkî, Sûrî derbarê derxistina wan ji Efrînê baştirîn nemûne ye li ser neserkeftina wan ji aliyê siyasî ve. Derbarê danûstandinan bi rejîmê re Haco got, Bawer nakim rejîm danûstandinan bi Kurdan re bike. Rejîm hîn nehatiye guhertin tevî derbasbûna heft salan li ser şoreşê. Herwiha got, Ez bawer nakim jî rejîm tiştekî bide Kurdan, lê seredanên berpirsên rejîmê ji bo Qamişlo berdewam in. Derbarê hewlên ku tên kirin ji bo lihevhatinekê di navbera ENKS'ê û TEV-DEM'ê de, Haco got, Ez ne gelekî geşbîn im bi van hevdîtinan, ji ber me ezmûnek dirêj heye bi PYD'ê re, ku PYD'ê pabendî bi rêkeftinên Hewlêr yek û du Duhok nekirin, tevî ku dergehê ENKS'ê herdem vekirî ne ji danûstandinê re. Derbarê peywendiyên wan bi Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê re, Haco got, Armanca me di hevpeymaniyê de ew e bicihkirina mafê Kurdan di rêkeftinên me bi hevpeymaniyê re. Got me ev tişt bi dest xist jî tevî nerazîbûna me li ser hindek xalan, lê ew baştirîn rêkeftina ku hatiye bidestxistin di nav hemû hêzên Kurdî de û tekez kir ku ew ê berdewam bin di nava hevpeymaniyê de heta bigihin asta ku ew bizanin ew ne cihê wan e. Li ser mijara beşdariya ENKS'ê di desteya danûstandinan de, Haco tekez kir li ser beşdariyê bi taybet ku ew ê li beramberî damezrandina komîta destûrî ne û ev yek jî giringtirîn qonax e û niha karê giring dest pê kir, ew jî bicihkirina mafê kurdî di destûra Sûriya pêşerojê de.